Niha jî bi xwe dime cem çalakvan Mûsa Besrawî bi awayekî rasterast bimre ku ji aliyê dadgeha PYD ve hatiye banghiştkirin te ku li bajarê Kobanê amade be ku bi xwe jî niştecihê welatê Swêd e. Mamoste Mûsa dem baş beriya hemû tiştekê girtê bi hûrgulî behsa çîrokê bike çawa hatiye agadarkirin tu ji ber çi ji aliyê PYD ve hatî agadarkirin ji bo dadgehê? Dem baş, silav û rêz ji we re. Bi Xwedê ez jî nizanim çawa çêbû lê ema dadgeha gel ya nêv xwe dike dadgeha gel li Kobanê muzekera birin teslîma Xwedê min kirin li Kobanê û di wê muzekerê de nivîsandine dibe sisî heyvê maş em bê heyvê sisiyan saet 10 tu werî hazir bî li vê mehkemê û dawa ya heq am e û tuhma te jî ya xeberan e. Em bêjin tuhme bi erebî nivîsandine seb û şetm e. Û heger ez nerim mehkemê hazir nebim û ez wekîlekî ji ber xwe ve nekime rê yanî wê îcraatê qanûnî bi heqî min werine standine. Ema ne yanî di wê dekê de ne nivîsandine ne xuya kirine ka yanî ji bo çi ye ev ya ji bo em bêjin ka bi heqî kê meselen min xeber gotine seb û şetm bi heqî kê kiriye Ya ji bo çi ye tiştek nexuyaye bi seraheten û yanî ew nazanin û gelek kes di hundir mehkemê de jî zane yanî ev ya heft salê min bû ez li dervayî welat im. Baş e mamoste Mûsa, te li welatê Swêdî û dadgeh wa li bajarê Kobanê ye. Yanî çawa wê te dadgeh bikin yanî yasa çawa destê wayê bigihê te li gorî çi yasayekê wê te dadgeh bikin ku tu li welatê Swêdê nişticî? Bi Xwedê yanî bi tekîd ewna nikarin yanî li dervayî welat dema ew ew dadgehê hane nikane li hundirî welat ev karê hane li hundirî welat dibin nikane bi serî bike û nikane yanî ebê hukmekî bi heqî wa kesê hane bi wa karina radibin bistînê bi tekîd nikane şexsekî hanî li dervayî welat muhakeme bike yanî ev mehkemana baştir bû ji wan re heger ev ceraimê hane em bibêjin did mechûl ew ceraimê kuştinê di hundir Kobanê de çêbûnî Ev tiştê xet xet hindir Rojava hemî de em bê Kurdistana me Rojava de çêdibin. Heger ev kesê hane derdikevin bi şev û rû û li ber îlamê û kesê hane yên li ber îlamê wa kesana derdikevin yanî xeber û seb û şetim bi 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 em bê serkirdeyê Kurdan re dikin û bi serokê Kurdan re dikin. Heger ku dema kanibin wana muhasebe bikin û hukmekî bi heqî wan bistînin pê re bira kanibin mehkemê xwe em bibêjin hukmê xwe derxin bi ew û bi heqî ew kesê hane li dervayî welat. Ez li dervayî welat im, yanî ewna nikan tiştekî bikin, ema ez bawer dikim yanî ev ya wekû dixwazin mirov kerkirin bidin, yanî xelkê li dervayî welat bi tekîd ewna zanin ez narim ev mehkemeyê hazir nabim û nabe em bê mihamiyak ji ber min ve hazir be û ne ez kesekî dişînim ji ber min ve hazir be, ji ber ez îtîrafê yanî bi ev tuhmê nakim, heger rast min tiştek kiribe bi tekîd wê merî em bêjin rê qanûnî bigire. Fe evana dixwazin yanî tekerkirin bidin wekû ev kesê li derve tekerkirin bidin û xuyayê tehdîdeke dumnî ji malbatê te re yanî malbatê te jî ji bo dextê li te bike Eger mamoste Musa tu ser tu li ser vê rawestê yanî di vir de de ew baş dizanin ku tu ne li bajarê Kobanê tu ne li sinûrê Rojavayê Kurdistanê bi giştî jî yanî ji ber çi malbata te agadar kirine em karin bêjin core fişareke di rêya malbatê re li te dikin? Bizabit niha ewna heger ku hukum ez dibêjim wekû li ser min kanibû rihê xwe hene yanî mesela madam zanin ev kesa ne li vê derkê ye kanin tiştekî xiyabî dîrekt bi heqî te derxin ino ev kesa mesela ev kara kiriye ev ya metlûb e li cem e kengî were rojava ema tu herî muzakerakê bi dest teslîme xwediyan bikî ev ya dexteke ser xwediyan re ku tu bibêjî ino ez zanim ev kesa ne li vê derkê ye ji heft sal ne îzen meeto tu dixwazî dextê li xwediyan bikî Ku xwedî jî dextê yanî li zarokê xwe bikin ino xelas devî xwe vemekin heger tiştek çêbû û û ev tohmeta yanî bi rastî dûr e min e yanî ino seb û şetim em em rexne dikin bi tundî rexne dikin lê ema nagê ew derecê hane em rabin xeberan bibêjin yanî ne ji bo wan e ey teref muqabîlê me be yanî nagê ev derecê ku em bi vî karî hanî yanî ney baş ev tohmeteke hane bi rastî mirov biçûçik dike ez xwe liyaqî ev tohmetê bi rastî nabînim yanî. Baş e mamoste Mûsa bi nerîna te tu metirsî li ser malbata te dema dihedanîne niha de ku tu li dadgeha we amade nebî û baş dizanî jî ku tu nikarî amade bî yanî cora metirsî li ser malbatê heye? Bi Xwedê ez niha nikarim bibêjim lê ema yanî te dî ji sisî heyvê de ev muzakere ino sisî heyvê celsa mehkemê bû. Em ê xwe ragirin binê heka ev çend rojana çi çêdibe hega ewna tiştine bi rastî xuya dikin ino ev çima ev muzakera me bi heqî vî derxistê yanî ino okê heq am de'w dike ino ev kesa meselen bi xeber gotine ka bi kê re gotine dibe ewna tiştine xwe aşkere bikin yanî wê heq min pirsî yanî ke bi rengekî qanûnî wê hukmek xiyabî bi heqî min derkeve heger ez xwe nerim. Hazir nebûm û ez kesî ji ber xwe ve neşînim û çê nabe ez kesî ji ber xwe ve bişînim ji ber ew dawê nêv lê dibe cezaî nabe heger ez ne hazir bim yanî ne kesek nikare ji ber min ve şûrê bike em bêjin biştexile û herê mehkemeyê hazir bê. Fe ez bawer dikim ev ya dexteke yanî ji min re heger hukmekî xiyabî derkeve bi yanî ez ê mehrûm bibim ji wê derke ez nikarim herim rojekê xwedî xwe bibînim û û ya em bêjin hedefa wan a ke vî kesî ker kirin bidin ku ev ya ker bû jî wê em bêjin kesê hane li rojava li wê derke rexne dikin ewna berê di bin destî wan de ne ewna zaten bi esalîbê xwe hene ku wana ker kirin bidin ev kesê dervayî welat jî wekû dextekê li xwedê wana bikin ewna jî bi vî rengî ker kirin bidin. Baş e Divê em va çend rojana binê ka netîce çi ye. Bang yan daxwaza te mamoste Mûsa çi ye? Bi Xwedê daxwazî ez dibêjim yanî dibe ev karê hana û evana li ser erdê dikin wekû min got dibe ev berê mehkemê gel nêv xakînê mehkemê gel ceraîmê hana çê dibin ewana dib mecûl secil kirin bira evna dibe berê di vê tehqîqê de bikin ew karê hana nerind karê xerab e bi heqî milet dibin dibe ewna berê bi va karan rabin û banga min ji her xortekî re yanî dibe ev dixûtatê wanî ti carî tesîrê li meran nekin û meran ji ser rê dorxir nebin yanî Heger rexnak be, heger em bibêjin revandina zarokekî be, heger tinebûna mazotê be, em bê pîsbûna kivalîtiya wî nanî be, dibe mirov ker nebe, dibe mirov tiştê li cem xwe bibêje yanî. Baş. Gelek spas ji bo çalakvan Mûsa Basrawî ji Swêd ku tu min re bûyî. Gelek spas.